Xwaringeha Memogar bi tenê komedînek û du mêzên biçûk in li nav vê supermarketa navneteweyî. Her wisa xwaringeha Nepalî û Tibetî ku par hatine vekirin zî pêşkeftine, da bibine jimare yek di nav malpera Yelp li Columbus. Momo is dumpling. Momo, coreka dit Nepalî ne. Em rojane geleka çêdikin, nêzîkî hezara. Em divê vê re bigehîn. Fontos Lama ku penabera Nepalî ye xwedana vê xwaringeha Memogar e. You could say momo is almost Tu dikarî bêjî ku ka dit Momo, xwarineka serekî ya Nepalî ye û bi nav û deng e. Ji ber hindê min hizir kir ku di gelek baş be ez vê tam û rengê bînme Columbus. Lêkolînek nîşa didit ku 9% ji rûniştvanên vê deverê biyanî ne. Ev ê çendê jî egera xwe hebûye li nav keltûrê xwarinên biyanî de li Columbus. Me pitir ji 40 restoranên neteweyên ciyawaz hene û hinek caran jî yê nû zêde dibin. Me bazarek ya xwarina Sûdanî dîtiye û dikarî gel û pelên Sûdanî bikirî bê tu ji Columbus derkevî. Bethina Wolf blognivîsa xwarinan e li Columbus. Zanyariyan dide xwendevanên xwe li ser xwaringehên biyanî ku sala 2010 dest bi vê malperê kiriye. We visit India. Me seredana bazarên Hindiya, firna Meksîkiya, Nîcêriya, Vietnamiya û xwaringeha Somaliya kir û paşî wan fêrî hindek cûrên dî yên xwarinan dikin. Geşta xwarinên biyanî li nav xelkê vêrê û geştyaran jî navdar e. I'm from California. Ez xelka Kaliforniya me. Ev riyeke gelekî baş e bo tamkirina xwarinan û nasîna xelkên nû û kulturên ciyawaz. Now we will definitely come back to Ji îro pê ve em dêne van xwaringehan ji ber ku hemî 10 çirkeyan ji me dûr in. Xwarina wan jî gelek xweş e. Hatina penaberan bo vê deverê harîkariya deverên dî yên bajêrî jî kiriye bo vekirina bazaran û xwaringehên pitir. There's approximately 100 Nêzîkî 150 heta 200 hezar penaber û mişext li navenda devera Ohio hene. Baca navxweyî û ya wilayetê ku ji aliyê penaberan û mişextan ve tête dan, her sal dikete 340 milyon dolar. Lama dibêje ku ew gelek keyfxweş e, ev tam û renga xwarina welatê xwe înaya mala xwe ya nû li vî welatî.